Em ê ji daxuyaniya Endamê Konseya Rêveber ya KCK'ê Mustafa Karasu dest pê bikin. Temaşevanê nêja Karasu di derbarê kar û xebata Komîsyona Hevgirtina Netewî, Biratî û Demokrasiyê de axiviye, gotiye, Raporên ku hatine pêşkêşkirin ne erênî ne. Divê Parlamentoya Tirkiyê îradeya çareseriya pirsgirêkan nîşan bide. Endamê Konseya Rêveber ya KCK'ê Karasu şeva borî ji bo medyaya nêzîkî KCK'ê li ser pêvajoya aştî û civaka demokratîk axivî. Mustafa Karasu diyar kiriye ku wan bi hûrgilî lêkolîn li ser raporên hemû partiyên siyasî nekirine, lê raporên ku hatine pêşkêşkirin ji pênasekirina pirsa Kurd dûr in. Karasu rexne li raporên hemû partiyên siyasî kiriye. Li ser rapora CHP'ê gotiye, Ozgur Ozel dibêje pirsa Kurd heye. Wî seredana Kurdistanê jî kir û got, Dema Kurd hebin pirsgirêka wan jî heye divê bê çareserkirin. Lê çima ev yek di raporê de nehatiye diyarkirin? CHP li gor vê yekê tev nagere bi polîtîkaya rojane kar dike. Her wiha Karasu dibêje, li gel ku komîsyonê gelek hevdîtin pêk anîne, di raporên partiyan de encameke erênî derneketiye pêş. Karasu di gotara xwe de diyar kiriye ku di dîroka Tirkiyê de parlamento zêde nebûye cihê çareseriya pirsgirêkan, lê ew hêvî dikin ku di pirsa Kurd de parlamentoya Tirkiyê êdî îradeya xwe nîşan bide. Mustafa Karasu dibêje, ji bo Ocalan karibe di pêvajoyê de roleke bi bandor bilîze, divê mercên karkirina azad werin amadekirin û bal kişandiye ser mafê hêviyê. Gotiye jî, ev mijareke hiqûqî ye, mijareke qanûnî ye, ji aliyê destûra wan bi xwe ve hatiye qebûlkirin. Devlet Bahçelî jî gotibû ew ê pêk bînin. Niha tevî vê yekê ragirtina Rêber Apo bi gotina wî di nava mercên wiha yên tecrîdê de ne rast e. Karasu di derbarê Sûriyê de jî diyar kiriye ku Tirkiye li hemberî Kurdan zimanê gefê bi kar tîne û bi vî awahî aramî çênabe.